Çîroka pazdehemîn. Çîroka keçika ciwan ya duyemîn. Ey hukimdarê mumînan! Ne hewce ye ku ez gotinên Zubeydayê yên derheqê dê û bavê me de dubare bikim. Piştî mirina bavê me, ez û xwişka xwe ya herî biçûk Fehîma li cem dêya xwe, Zubeyda û xwişkên xwe jî li cem dêya xwe man. Piştî demekê dêya min ez bi zilamekî kal re ku wê gavê herî dewlemendê bajêr bû zewicandim. Piştî salek zewaca me mêrê min bi qedera Xwedê mir û ji min re bi bihayê 80,000 dînar zêr ma. Min heba wan bi 1000 dînarî 10 kirasên giranbiha kirîn û min xwe ji tiştekî mehrûm nehêla. Rojekê ez li malê kêfxweş rûniştî bûm. Pîrek hat cem min. Ew pîr pir zişt bû. Min di jiyana xwe de yekê welê zişt nedîbû. Rûyê wê mîna dareke kevnar qermiçî, bêvileke şikestî ku her tim çilm jê dihat. Diranên şikestî, çavên wê mîna fahîşeyeke pîr, stûyekî xwaromar û wê silav da û got: Ey xanima spehî û delal! Li cem min keçikeke bêdê û bav ku di îşev bizewice heye. Ez ji te rica dikim tu werî daweta wê belengazê. Ji ber ku ew li vir tu kesî nas nake. Bi van gotinan re pîrê dest bi girînê kir. Xwe avêt piyên min. Min bi xirabiya wê nedizanî. Loma jî dilê min pê şewitî û min got, Baş e. Ser seran û ser çavan. Wê dom kir. Bi izna te be ez dê niha herim. Da ku bi bêhnfirehî tu cilên xwe li xwe bikî, ez ê êvarê werim te bibim. Wê destê min ramûsa û ew çû. Ez rabûm çûm hemamê. Min di ava bi parfûm de xwe şûşt. Min kirasekî ji yên nû û herî biha li xwe kir. Min xwe bi gerdan, bazin û guharên herî spehî xemiland. Serpûşeke rengşîn ji hevreşîm ku dûra wê bi pêlikên zêr hatibû neqişkirin hilda û kembereke xemlê girê da. Êvarê pîrejin hat, da ku min bibe. Min gazî çend kuleyên jin yên xwe kir da ku ew jî bi min re werin. Em bi rê ketin, çûn heya em gihaştin ber deriyekê bilind ji mermer. Em ketin serayeke berz ku serbanê wê digihaşt nav ewran. Di korîdoreke dirêj re em derebas bûn. Ku dîwarên wê cîlakirî û her wiha perdekirî û bi zêr û mucewher. Bi çekên giranbuha xemilandî bûn. Heya em hatin eywaneke welê mukemmel ku ne mumkun e mirov karibe salix bide. Li nîvê eywanê textekî razanê ji mermer ku bi mircan û mucewheran neqişkirî û ji hevreşîm xemilandî û her wiha bi perdeyên hevreşîmî dûr lê pêçayî hebû. Perde hatin hinarîn. Keçikeke spehî wek heyva çardehê xuya bû. Wê ji dil bi xêr hatin li me kir û cihê rûniştinê nîşanî me da û got, Ey xwîşka min! Birayekî min ku wî carekê li dawetekê te dîtiye heye. Xortekî ciwan û çeleng e û ji min gelekî xweşiktir e. Ji wê rojê û vir de dilê wî ketiye te û bi agirê evînê dişewite. Wî gelek pere dan pîrejinê da ku ew te bîne vir. Ji bilî ku bi te re bizewice wî çi niyeteke din nîne. Di vê sala Xwedê û Resûlê wî ya pîroz de ev tişt ne şerm e. Berûva jî caîz e. Min ferq kir ku di wê serayê de ew keçik xwediyê cihekî bilind e. Min got, Baş e, ser seran û ser çavan. Ew pir kêfxweş bû. Destê xwe li hev xistin. Derî vebû û xortekî ciwan wek heyvekê hat hundir. Wî bi dilekî têrevîn bi carekê dil ji min bir. Ew çû cem xwîşka xwe rûnişt, paşê qadî tevî şahidan hat. Mehra min bi wî xortê ciwan re birî. Şahidan kaxez mor kir û paşê hemî ji eywanê derketin çûn. Wê gavê ew xortê ciwan rabû hat cem min û got, Bi hêviya şeveke xweş ya xêrê. Lê delala min, ez mecbûr im şertekî li ber te deynim. Min got, Bêje, ka şertê te çi ye? Wî çû kitêba pîroz anî û got, Divê tu bi vê kitêba pîroz sond bixwî da ku ji bilî min tu li kesekî din mêze nekî, te kesekî din nevê. Min sond xwar. Wê gavê ew gelekî kêfxweş bû. Ez hembêz kirim. Bi wê yekê re min hîs kir ku çawa dil û ruhê min bi evînê tije bû. Paşê xulaman xwarin û vexwarin anîn. Me têra xwe xwar û vexwar. Bi şev heya sibehê em di hembêza hev de man. Meheke temam bi wê şêweyê di nav kêf û zewqê de em jiyan. Rojekê min ji mêrê xwe daxwaz kir da ku iznê bide min ez herim bazarê û çend cure cawan bikirim. Wî izin da min, got, Baş e. Min cilê xwe li xwe kirin, tevî pîrejinê ku li serayê dima, em çûn bazarê. Bi şîreta pîrejinê em li ber dukaneke hevreşînfiroş sekinîn. Xwediyê dukanê zilamekî ciwan bû. Pîrejinê got, Ez wî ji zû de nas dikim û lê zêde kir. Bavê wî gelekî mîras ji kurê xwe re hişt û pîrê ji xortê dikandar re got, Ka cawên xwe yên herî biha û spehî bîne, em bibînin. Ji bo vê xanima rind û delal e. Wî bersiv da. Ser seran û ser çavan. Gava wî xortî cawên xwe li ber me radixistin, pîrejinê her pesnê wî dida. Lê min got, Qencî û têkoziya wî an jî gotinên te min eleqeder nakin. Em hatine caw bikirin û vegerin malê. Gava me cawên ku min ê bikiriya hilbijartin, min derxist pere dirêjî wî kir. Lê wî înat kir û got, Ez îro pere ji we nagirim. Ji bo min kêfxweşî û şeref e ku ez wan cawan wek xelatê didim we. Wê gavê min ji pîrejinê re got, piştî ku ew peran nagire cawên wî paş ve bide wî. Lê dukandarî got. Bi Xwedê ez peran ji we nastînim. Ev caw ji hêla min diyarî ne. Lê xanima spehî, ji dêl pere ve tu maçekê bide min, tenê maçekî. Ew ramûsan dê ji bo min ji hemî tiştên ku li dikana min in hêjatir be. Pîrejîn keniya û wê got, Xortê ciwan, xuya ye tu zêde ne biaqil î ku tu qedirê ramûsanekî ewqas bilind digirî û tu qîza min. Netirse, çû xirabî çênabe heke tu ji dêl van cawên biha û spehî maçekê bidî. Min got, Ma tu nizanî ku min sond xwariye? Wê dubare kir. Heke bêyî ku tu xwe bilivînî. Ew te ramûse, ne hewce ye tu xwe sûcdar bikî. Wê gavê hem ca û hem jî pere ji te re dimînin. Bi wî awayî pîrê navbeynî kir û li dawiyê min daxwaza wî qebûl kir. Min destê xwe da ber çavên xwe, serpûşa xwe rakir da ku ew kesekî din nebîne. Wî xortê ciwan serê xwe xist bin serpûşê, lêvên xwe ber bi hinarika min bir û ji hinarikê ez ramûsam. Her di wê gavê de bi ramûsanê re wî welê dev li hinarika min kir ku. Ez ji ber êş û liberxweketinê ji xwe çûm. Gava ez şiyar bûm, hatim ser hişê xwe, dukan girtî, xortê ciwan winda û serê min li ser çûka pîrejinê bû. Ji ber rewşa min pîrê gelekî xemgîn bû û got. Sipas ji Xwedê re ku em ji belayeke mezintir parast. Niha divê em herin malê. Ez ê merhemekê ku tavil birînê sax dike bidim te. Ez tavil ji cihê xwe rabûm û me berê xwe da malê. Bi nêzîkbûyîna malê ve ez li tiştên ku dê bên serê min fikirîm. Wê fikrê ez bêhuzûr dikirim. Ez hatim malê. Çûm odeya xwe, wek ku nexweş bim. Lê mêrê min bêxem hat hundir û pirsî. Ax xanima delal, bi gera we re çi bela hatiye serê te? Min got, Ne tiştekî. Ez sax û silamet im. Wî bi dîqet li min mêze kir û pirsî. Lê ew birîna li cihê herî xweşik û nazik li rûyê te çi ye? Min got. Gava ez bi izna te çûm bazarê li kolaneke teng deveyeke êzing barkirî hat. Ji tengbûna kolanê êzingekî serpûşa min qetand û rûyê min bi birîn kir. Wek tu dizanî kolanên Bexdayê teng in. Wê gavê ew gelekî qehirî û wî got. Sibehê ez ê zû herim cem walî. Gilî bikim ku tevî deve aşûyan û êzingfiroşan bi dar de bike. Dilê min bi wan şewitî û min got, Guh nede vê yekê. Bi rastî xeletiya min bû. Ez li kerekî siwar bûm û ker beziya û ez ketim erdê û bê hemdê xwe ez li êzingekî ketim ku. Rûyê min çirand. Wê gavê ew qêriya. Sibehê ez ê herim cem Gafar El Barmakî meseleyê ji wî re bêjim da ku hemî ker û ajoyan li bajêr bi dar de bike. Lê ez aciz bûm. Min bi qêrîn got, Te xêr e? Ma tu dixwazî ji bo xatirê min dinyayê xera bikî? Ev tişt bi daxwaza Xwedê qewimiye. Di qedera min de welê nivîsiye. Wî nema xwe ragirt û got, Tu, jinika bêîman, bes derewan bike. Tu yê bedêla sûcê xwe bibînî. Wî gotinên giran ji min re gotin. Li min heqaret kir. Piyên xwe li erdê xistin û bangê heft heb reşikên mîna cinawiran kir. Reşikan ez ji nav nivînan rakirim û ez di erdê re kişandim birim hewşê. Reşikekî bi milê min girt. Yekî din li ser çûkên min rûnişt. Yekî sêyemîn di destê wî de şûrek hat û got, Ey efendî, ez ê wê bikim du qet. Reşikekî din lê zêde kir. Em laşê wê parçe parçe jê kin û biavêjin çemê Dîcleyê ji bo masiyan. Divê cezaya yên ku li ser soza xwe û zewacê namînin ev be. Wê gavê mêrê min ji reşikî re yê ku şûr di destê wî de bû re got, Belê Saadê jîrek, wê jinikê bike du qet. Û Saadî şûr rakir, mêrê min got, Kelîmeya şehadetê bîne. Navê tiştên ku yên te ne bêje. Wesiyeta xwe bike. Ji lewre dawiya jiyana te ye. Lê min got, Ey evdê Xwedê! Ez ji te piçek wext rica dikim da ku ez karibim şehadeta xwe bînim û wesiyeta xwe hazir bikim. Min li azîman mêze kir. Gava ez li wê rewşa xwe ya xirab û nazik difikirîm, ji çavên min rûndik mîna baranê dihatin. Lê her di wê gavê de pîrejin hat derve, xwe avêt ber piyê xûrtê ciwan, ew ramusan û got, Kurê min, ez dayê ya te me. Ez rica dikim tu vê jinikê bibexşînî. Ji ber ku wê sûcekî ku vê cezayê heq bike nekiriye. Her wiha tu hîn xûrt î. Ez ditirsim ku laneta wê te biêşîne. Pîrê rica û lavaya xwe bi girînê domand. Heya ku mêrê min li dawiyê got, Baş e, ji bo xatirê te ez wê nadim kuştinê. Lê ez ê wisa nîşanekê di laşê wê de çêkim ku heya ew sax be ew nîşan lê be. Paşê wî emir da reşikan. Wan cilên min ji min kirin. Ez çîp û riyan tazî hiştim. Wî qamçiyek hilda û bi wê laşê min xist. Bi taybetî li pişta min, sînga min û li kêlekên min dixist. Ji ber êşê ez bêhiş ketim erdê. Min digot qey ez dimrim. Wî bi wê şêweyê ez li erdê hiştim û emir da koleyan da ku piştî ku tariyê erd hilçinî, min hildin, bibin wek tiştekî mirî biavêjin hundirê xaniyê min yê berî. Gava ez ji xwe çûyînê şiyar bûm, ji ber êş û birînan min nedikarî ez xwe bilivînim. Bi dermanên cur bi cur min birînên xwe derman kirin. Birîn rehet bûn. Lê şûna wan xuya dikir ku Şûna wan we hemiyan duhî dît. Piştî çar mehan ez baş bûbûm û êdî min dikarî ez rabim bimeşim. Ez çûm seraya ku min ezab lê dîbû. Lê seray û tevî derûdor wêran bibû. Di şûna wan zêr û mucewheran gil û gemar li ser hev bû. Li gel ku min derheqê mêrê xwe de. Gelek lêkolîn jî kir lê min tu zanîn bi dest nexist. Ez vegeriyam cem xwişka xwe ya herî biçûk Fehîma ku hîn jî destlêneketî û qîz e û em bi hev re çûn cem nîvxwişka xwe Zubeydayê ya ku serpêhatiya xwe û her du xwişkên ku bûne seg ji we re got. Piştî silav û bixêrhatinên germ me meseleyên xwe ji hev re gotin. Xwişka min Zubeydayê got, Xwişkên delal, çu kesek nikare xwe ji qedera xwe xilas bike. Şikir ji Xwedê re ku hîn em dijîn. Fermo, em li cem hev rojên xwe yên mayîn bi hev re biborînin û bijîn. Berî her tiştî divê gotina zewacê ji vir û pê ve neyê gotin. Divê vê gotinê bi temamî em ji bîr bikin. Xwîşka me ya herî biçûk jî li cem me ma. Ya ku her roj diçe bazarê û tiştên pêwîst dikire ew e. Wezîfeya min derî vekirin û li mêvanan bixêrhatinkirin e. Xwîşka min Zubeyda jî mazûbana malê ye. Em bi wê şêweyê bi bextewarî bêmêr dijiyan. Heya roja ku hemalekî tevî tiştên ku xwîşka me kirîbû û bi xwîşka me Fehîmayê re hat malê û me izna wî da da ku bêhna xwe vede. Paşê ew her sê parsek û paşê hûn yên din bi kincên bazirganan hatin. Niha tu her tiştî dizanî ey mîrê mûmînan. Ev e çîroka min. Wê gavê xelîfe gelekî ecêb ma û di vê gavê de Şehrezadê dît ku hingura sibehê ye û bi îtina bêdeng ma. Lê gava şeva sedemîn hat wê got, Ey mîrê bextewar! Min bihîstiye ku Harûn el-Reşîd ew çîrokên ku dibihîst ji ber ecêbiya wan mit û mat dima û wî emir da nivîskarên resmî da ku wan çîrokan binivîsin û li arşîva dewletê bên parastin. Paşê wî ji Zubeydayê re got, Deka ji min re bêje xanima bi esil, ma te tiştekî ji wê cinê ya ku xwîşkên te bi sihrê kirine dêlik nebihîstiye? Zubeydayê bersiv da, Belê mîrê mûmînan. Berî ku em ji hev biqetin wê guliyek ji porê xwe da min û got, Gava ez bixwazim wê bibînim divê ez. Tayekî ji wî gulî bişewitînim, wê gavê ew ê tavil were. Heke ew li pey çiyayê Qaf be jî. Wê gavê xelîfeyî got, Ka wî gulî bide min. Zubeydayê ew gulî dirêjî xelîfeyî kir. Wî tayek jê kişand û şewitand. Berî ku bêhna şewata tayê pûrê here wan, temamê serayê hejiya û cin di şiklê keçikeke ciwan û qedirberz de xuya bû. Ji ber ku ew misilman bû wê silav da xelîfeyî û wiha got, Xweşî û bextewarî para we be, Selamû eleykum ey xelîfeyê Xwedê. Xelîfeyî got, Eleykummeselam we rehmetullahî we berekatuhu. Paşê wê got, Hukimdarê mumînan, tu zanibe ku vê jina ciwan ku li ser daxwaza te gazî min kiriye, wê qenciyeke hêja bi min kiriye. Tu vê qenciyê di ruhê min de çandiye. Ez çi bikim jî ji bin qenciya wê nikarim rabim. Min xwîşkên wê kirin dêlik. Heke min ew nekuştin, ji ber ku min nexwest ew keçika ciwan xemgîn bibe. Heke tu bixwazî da ku ez wan ji sihirê rizgar bikim, ez ê ji bo xatirê te û xwîşka wan vî karî bikim. Her wiha ez ji bîr nakim ku ez misilman im. Xelîfeyî got, Belê, ez dixwazim ku tu wan rizgar bikî. Paşê em ê li ser rewşa vê keçika ciwan ku bi qemşiyan li wê dane binêrin. Heke wek ew dibêje rast derkeve, ez ê wî mirovê ku wisa kiriye bidim peydakirin û ceza bikim. Wê gavê cinê got, Ey hukimdarê mumînan! Ez ê hinek paşê ji te re bêjim ka kî welê bi Amînayê kiriye. Bi wê re zewiciye, dest daye ser hemî tiştên wê, lê tu zanibe ku ew ji temamê însanan bêhtir nêzîkî te ye. Paşê cinê tasekê av hilda û hin tişt lê xwendin. Wê av li wan herdu dêlikan reşand û got, Tavil bikevin şiklê însanan. Ew tavil ketin şiklê jinên spehî û ciwan ku ji Xwedê re şukir dikirin. Cinê berê xwe da xelîfeyî û got, Yê ku welê zilm li Amînayê kiriye, kurê te El-Amîn bi xwe ye. Wê temamê çîrokê ji xelîfeyî re got. Bi wî awayî xelîfeyî ji devê cinekê jî çîrok guhdarî kir. Wê gavê xelîfe gelekî ecêb ma û wî got. Şikir ji Xwedê re ku ev her du seg bi saya te rizgar bûn. Paşê wî şand pey kurê xwe El-Amîn û emir da wî da ku meseleyê bêje. El-Amîn çîrok hemî got. Xelîfeyî şand pey qadî û şahidan û ew hemî di eywanê de ango ew her sê parsek, kurê mîran, her sê jinên ciwan û her du xwişkên sêhrkirî hazir bûn. Li pêş qadî û şahidan xelîfeyî kurê xwe bi Amînayê re zewicand. Û Zubeyda û her du xwişkên wê bi wan her sê kurên mîran re zewicandin. Xelîfe bi xwe jî bi keçika herî biçûk ya ji wan pênc xwişkan ya herî şîrîn û spehî re zewicî ku hîn qîz bû. Xelîfeyî ji bo jin û mêrekî her cotekî qesrek da avakirin û gelekî pere û diyarî li wan bexişandin da ku ew dilxweş û bextewar bijîn. Gava êvar hat, wî bilez xwe gihand hembêza Fehîmaya ciwan, şeveke şîrîn û xweş bi wê re borand.